Tidemê operasyonên leşkerên Tirkî li bajarên Kurda dest pê kir, bandor netine li ser aramiya welatiyan hatiye kirin, lê her wisa li ser aboriya van bajaran jî. Sala 1990 zanin ku di herêmê da di çiya da di hinkî bölgê ku di nava şeher û mezin da nedat meşandin. Ji ber wî havayê li ser gel û li ser aboriyê zêde zirarkî mezin çêne. Aboriya herêmê bi hevdû vegirê da ye. Rêzdar Alîcan Ebedînoğlu ji dengê Amerîka ra dide zanîn ku Sûr dilê aboriya Amedê ye. Ekonomiya herêmê û a bölgê zî li ser Sûriyê tê meşandin, ew zî di aboriyê da zor û zehmetkî mezin daye pêşiya me. Bi rastî li ser herêmê zikarin vêya bidin meşandin, li Hekariyê, li Mardînê, li Şirnaxê, Siropî Cizîrê hûn zanin ku eynî di nava bajar da şerkî mezin tê meşandin. Gelek welatî dibînin ku ji bo vê pirsgirêkê çi çareserî tune, lê eger hebe jî ew ê çi be? Ji wînê sekranina vîşerê lazim e ku hikûmet û PKK dîsa diyalogê vekin, müzakerê vekin, ena ji wînê aboriyê çi tedbîr û çi qerazê vê sandin, ji ber ku vîşerê dawam dike, berdawam dike, ne çareserî. Ne tenê kesên di metirsiyê de derketine, lê her wisa xelkê ku dûrin ji şer derketine ji ber rewşa xirab ya aborî. Îro vî demanê geçî li me tebaka dikeve, kam xayî derkevin li vî gelê xwe, feqet sorumluluğa mezin dostiyê dewletê daye, hikûmetê daye, vilayetê daye û belediyê daye. Belediye için belediye xelqê îro serema xelqê jiyan dike, ji ber wî qasî gerek tev bi hev re min bidin hev vî insanê me ku koçbir bûne ji wan re çareserîkî bê dan. Rêzdar Ebedînoğlu zelal dike ku ji 100,000 welatiyên Amedê wê ji ber operasyonan 5% ji wan bêkar bimînin. Ravîn Doskî, Dengê Amerîka.